Xecê û Siyabend. Siyabend Xecê di roja daweta wê de ji destên heft birayên wê revand û bir Çiyayê Sîpanê Xelatê. Ji ber ku Çiyayê Sîpan dilketiyan dihewînê û wan diparêzê, nayê tu kes nêzîkî wan bibe. Rojekê Siyabend serê xwe danî ser çongê Xecê û di xew re çû. Ji dûr ve kerîk poskivî derbas dibû û diçû ser delavî yanî erqa avê. Di kerî de dêlek peskoviyeke ciwan û heft nêriyên din hebûn. Poskoviya ciwan di kêleka dêlê yanî ya mê de diçû nedihişt heft nêriyên din nêzîkî wê bibin. Heçî ku ber bi dêlê ve dihatin strohên yanî qiloçên xwe di wan de hildida. Dema Xecê ew didîtin, mala bavê wê, heft birayê wê û şerê roja revanê hat bîra wê. Masiyaben jî mîna vî nêriyê ciwan, Xecê ji destên heft mêran nestand û revandibû. Xecê bi bîra mal û heft birayên xwe ber xwe ket û dest bi girînê kir. Çend rondikên wê ketibûn rûyê Siyabend. Siyabend pê hişyar bû û Xecê re got. Roniya çavê min, çima digirî? Heta niha bi kêf û dilxweşî bûyî, çi li te dest da? Ka ji min re bibêje. Xecê kir ku nebêjê, lê Siyabend jê negeriya. Gelek li ber wê da. Dawiyê lê vegeran û got, Siyabendo, Keriyê poskiviyan derbas bû çû avê. Tê de dêlek nêriyeke ciwan û heft nêrî hebûn. Dema min ew dîtin, ew roja revandinê hate bîra min. Min ji xwe re got, heke wê rojê tu bihatayî kuştin, piştî te halê min dê çi bûya? Ser vê yekê giriya min hat. Siyabend rabû, kevana xwe hilda ku herê nêriya ciwan bikujê. Xecê gote neçe, lê kir nekir Siyabend guh nedayê û ber bi delavê ve çû. Nêriyê ciwan di dora dêlê de digeriya. Siyabend ew da ber kevana xwe û tîr lê da. Nêrî çend gav avêtin û xwe gihand keviya hevrazeke û ket. Birîndar bû, yên mayîn dor li dêlê girtin û baz dan. Siyabend çû ser bi surhê nêrî girt ku ser jê bike. Nêrî gihaştibû cankeşiyê bîna xwe ya dawîn dida. Lê bi hêla canê xwe serê xwe hejand. Destên Siyabend ji surhê nêrî filtî, piyên wî şemitîn, gêr bû û hevrizê de kete newalê. Piştkî kete ser çiqilên darê û çiqil di pişta wî re çûn. Xec demeke xweş benda Siyamend ma. Paşî hew tehemûl kir, rabû di şopa Siyabend de çû û xwe gihande nêrî. Dît ku nêrî li ber mirinê ya. Lê Siyabend xuya nake. Ji nişka ve ji binê newalê nalînek bihîst. Xecê dîna xwe dayê ku Siyabendê wê ya. Giriya û stranek avête ser. Herî lêlî lî baş e ser vê min ê. Wezê te bim çiyayê Sîpanê, hindanê Behrewanê, dê xwedê xira bike te min jene de Sîmanê, dê rabe ey kula dilê min xeco. Di pey re xwe avêt newalê û direx dilketiyê xwe de mir. Dibêjin di wê newalê de ku xec û siyabend tê de mirin, serê biharan du derxên gulan radibin, du gulî di ser wan re derbas dibin. Dibêjin her çiyayê kurdan xwedî stêrkek e. Lê ji hingê ve stêrkên Sîpanê Xelatê didona. Her şev li ser dargulên xec û siyabend diberiqin û wê goristanê ronahî dikin. Destana Siyabend û Xecê ji pirtûka Selîn Temo ya bi navê Serê Şevê Çîrokek ji Weşexaneya Dareyê Kurtkirina Destanê Mîr Celadet Bedirxan, Deng Hêja Giyan. Wezê dibim çiyayê Sîpanê, hindanê Behrewanê, dê xwedê xira bike dê min jî nede Sîmanê, dê rabe ey gula dilê min xeco. Xecokê gotî siya bena. De tê rabê berê xwe te be şivanê xwe cigê bane çende şirîn e. De tê rabê destê xwe bide vî destî kezî biskê xwe pelîne hêdî hêdî bavje ser vê min ê. Wezê te bim çiyayê Sîpanê, hindanê Behrewanê, dê xwedê xira bike te min jene de Sîmanê, dê rabe ey gula dilê min xeco. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.